Cejna jinê li we pîroz dikin li hemû jinê cîhanê û em jî tişkî zêde nabêjin yanî serokatî ev ev berxwedanî kirî ji bo jinê yanî û înşallah em ê jî bi do vê dozê bin. Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî. Berê berê em Rêber Apo pîroz dikin. Li wî fikr û felsefa xwe ev rê ji me re vekir û em li çepelê şer de ê hevalê me ê çepelê şer de jî em li wan pîroz dikin vê dejnê. Çi jinê ku heye li ji vir yanî di kon di giştî de em heştê adarê li wan pîroz dikin. يعني قبل كنتوا يمكن انتم كمان كنتوا يعني شهر 8 اذار كان في زيارات الكل يقوموا مع بعض. Me grûpek çêkir em derketin ziyaretî malê birîndar e û dayikê aşîtiyê. Yanî bernamecek li pêşiya me bû ji bona heştê Adarê, ev jî di nav wê çalakiyek ji wan çalakiya bû. Di milê reqa de dî jinek him ji aliyê malbatê bi hat yanî hat ez yanî gelek tehde lê hat kirin him ji aliyê bav dê yanî gelek di vê di vê nerînê hanê de em wê wê ew bûyera hanê em şermezar dikin yanî me gelek tu jî ser internetê dîtin û me me nerînê xwe jî da. Em dixwazin yanî ev roj li hemberî yanî tiştê ku tê kirin bi mafê jina bê destxistin. Yanî bi di bin navê yanî bêşerefbûnê, di bin navê bêexlaqbûnê de jin binpê dibin û mafê jina binpê tê kirin. Em dixwazin yanî him ev şoreş hatî destpêkirin, him rêxistin çêbûye, em dixwazin mafê jina bê destxistin û ne tenê ev roj roja cejna jinê be, hemî rojên di civakê de, hemî rojên ku çêbûne ji ber ku yê ku rêvebertiya civakê dike jin e. Rastî tenê zilam karê ji derve dike. Rojê pêş de, salê pêş de, demê pêş de yanî çi jin wê li ku derê be wê azad jiyan bike û kêf û xweşî vê rojê derbas bike. Înşallah serokê me derkeve. Înşallah sala bê. Wê kêfa me bê. Em vêya jî dixwazin. Ne em bes şehîdê xwe. Em serokê xwe dixwazin. Serokê me çî bê em şehîdê me elhemdillah serbilindayî çûn. Ber axa xwe çûn, ber miletê xwe çûn. Bes em serokê xwe dixwazin. Em dixwazin serokê me derkeve. Em serokê xwe terk nakin. Dixwazin serokê me derkeve. Em wek dayikê şehîda. Kezeba me şewitiye. Bera serokê me derkeve. Bes e. Bes. Me qey tune. Qey kes ranabe. Em serokê xwe dixwazin, em vêya tene dixwazin. Şehîdê me, şehîdê miletê me gişî. Bes em serokê xwe dixwazin. Ka dewlet ji me re çi kir? Ka êm ban dikin, ka ji me re çi kir? Bes me heya kengî saeta we xweş be. Em bi hev re yek dengî bang kirin. Bê serok jiyan nabe. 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 عالبيت على الواتساب تمام ورجعت مشيت عند الملعب.